Li aliyekê li Bakurê Kurdistan û tevahiya Tirkiyeyê nirxê zêr bilind dibe û li aliyekê jî kesên dixwazin bi rêyên neyasayî sûdê ji vê yekê bigirin, zêrên sixte an jî kêm eyar dixin nav bazarê. Ji ber ku ev yek di sala 2022 an de gelek belav bû, bi hevkariya Jûra Zêringerên Diyarbekir û Hêzên Asayîşa Diyarbekir lêkolîn û kontrol hatin destpêkirin û di encamê de di nava heft mehan de heft ton zêrê sixte û kêm eyar hat girtin. Zêringer amaje dikin ku wan hember vê rewşê bergiriyên xwe standine û divê kiryar jî hember vê rewşê baldar bin ku êdî her zêrek di bazarê de cih bigire, bi awayeke fermî tê tomarkirin û ji kontrolê derbas dibe. Qanûn dişî li bin merdivena de bi makîna çêdikirin, feqet bi 22 eyar gere derkeve, derdiketin 18 eyar, 20 eyar, 15 eyar, vî awayî derdixistin. Kêm eyar wextakî derket, me evana ê darbxaneyê xist nav jelatînê, pakêtê û ew ê ki derve eyarê wan dişik dihatin, me ji mişteriya distandin û me dişiyandin helandinê, Dîsa dixistin dikirin 22 eyar û me dikirin bîlezîk. Jûra Zêringerên Diyarbekir dide zanîn ku ji sedê notê zêrê sixte û kêm eyar ji bazarê hatiye derxistin. Kompaniyên ku zêr difiroşin zêringeran jî dibêjin zêrê sixte û kêm eyar di kargehên neyasayî de bi rêbazên xelet tên bidestxistin. Pisporên zêr dibêjin divê zêr ji makîneyên taybet ên zêr derbas bibin. Ku heta tê teşepêdayîn ji gelek qonaxan derbas dibe ku ava wê taybet e, rûnê wê taybet e, paqijkirin û biriqandina wê taybet e. Lê kargehên neyasayî hay ji van qonaxan namînin. Profesyonel üretim olarak gördüğünüz gibi altının net Divê zêr di maşîneyên taybet de werin nexşkirin û teşepêdayîn. Zêrên em li vê derê amade dikin, di her qonaxî de ji kontrola maşîne û pisporan de derbas dibin. Beriya werin firotin jî raporekî ji jûra pişesazî û bazirganiyê re tê şiyandin û tê tomarkirin. Piştî wê jî tê firotin. Zêrê resen ê ji aliyê dewletê ve tê çapkirin wisa ye û paşê jî ji bo zêringeran tê rêkirin û zêringer jî di maşîneyên wisa de van zêran bi teşeyeke nû çap dikin û ji bo bazarê rê dikin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.